حسارên din yên weke vî erdê em li ser dijîn ji aliyê stêrnasan ve hatin dîtin ku ew li dû rojeka biçûk dizivirin. Li gor vê bûyera nû ya fezayî, zana wiha texmîn dikin ku jiyan ji dervey vê erdê em li ser dijîn jî heye. The discovery gives us a hint. Ev vedîtin ji me re nîşan dide ku hebûna erdên dî êdî ne tişteke. Lêya girîng ew e demazanyar bigihin wê baweriyê ku li dor her sêrkekê hesarek yan 3 yan 5 yan jî 7 hebin. Hezir bike kanî çend cîhanên din li derveyî me hene ku jiyan lêd bibe û îmkanên dîtin û aşkerekirina wan hene. Hesarên kupiriya teleskopên gelek hesas yên ji bo zêrevaniya stêran hatine terxankirin, çend rojan li ser hev û di wextên taybet de hatine çavdêrî kirin. Brêka van teleskopan berz û nizmî li ser rûyê wan hesaran hatine dîtin. Yek tiştê balkêşiyê ku nû hatiye dîtin, ne bi tenê vedîtina cîhanên nû ye, belkî keşifkirina zivirîna çendîn hesaran e li dûr yek stêr. When there's one, there's more. Dema ku yek hebet tê wateyê ku gelekên din hene, di vê sistema acêb da weke em dizanin gelek cîhanên din hene ya ku maye em wan bibînin. Pêngavên dehatî ji bo tîma karî ew e li gor planê ji nêzik li 1000 stêran mêze bikin yên ku ji erdît nizîkin. Wekî kuma stêrên trapîstiyek bi hêviya dîtina gelek hesarên dî yên weke vî erdî.